Helbestvana Êş, Jan û Hesretê. Gohara Mamo, Gohara Reşîdê Baso. Dema zare ji navê xwe hez nake. Îja gohar çi ye? Lê dema ku destana kela dimdimê dixwîne û gohar xanima lehenga destanê nas dike, êdî wateya navê wê ber dilê wê diguhere. Navê wê ne bi navê xişrekê ye, navê xatûnekê ye. Her çi qas jî zana zengîn bî, dûrî welat tu her tim jî xerîbî, ruhê xwe jî tim birîndarî. Ev helbesta wê, mifta dilê wê û kurtejiyana wê ye. Gohara Mamo ji dervayî welat di malbateke hunermend û pirreng da mezin dibe. Êşa fermanan, hesret û heskirina welêt tim zindî ye. Roja Xwedê ye ku basoyê kalikê wê behsa serpêhatiyên xwiyên welat neke, tune ye. Gotinên wî ji yê nezan ra dibe ku wek çîrokan e, lê dibe na lawlaw û na. Xwedê nîşanî kevra nede, me û derdan dîtin. Hew zane ku roja bi bîr neyne welatê winda be. Halên hêsirên fermana 1918 bi keser û bi hêsir vedibêje. Ji malbata 15 neferî bi tenê ew, dê û birayek dimînin. Derdê wî herî mezin du xuşkên windayî bûne. Yek hêj di pêçekê da lêhiya ava reş ji wan distêne, seyrana 5-6 salî jî di wê roja reş da di navbera gundên Sürmelî û Tendürekê da winda dibe. Çavşîn û porzer bûye seyran. Malbat hê jî li wê digere. Gelo kê dît, kê mezin kir. Seyranê eslê xwe ji bîr kir, an. Kambaxa rev û bezê di helbesta Goharê da jî cihekî fireh digre. Dibêje disa jî me konê xwe rakir, barê heft kal û bava bar kir. Mezelê me bêxweyî, qubbê me jî hilşayî û milkê me jî zeftkirî. Tenê kevir serkevir e, helbet nivîs ser mane ku ew gundê êzdiyan e. Ew gund û welat ji destê zilmê li piş xwe hîştin û çûn. Li cihê çûyî eslê xwe parastin, alfabe çêkirin, pirtûk nivîsin, rojname derxistin, radyo vekirin û di dengbêjiyê da ekolek ava kirin. Bavê Gohara Mamo, dengbêjê nemir Reşîdê Baso ji wan dengbêjên radyoya rewanê yên ewil yek e. Stranên distirê gelemperî bi xwe çêkiriye. Dema 2006 da koça dawî bar dike, qasî barê çend pirtûkan, stran û helbestan bi nivîskî ji malbatê re dihêle. Stranên wî jî wek serpêhatiyên bavê wî, zimanê êş, jan û hesretê ne. Goharê jî ev mîrata ji bavê xwe girtiye. Bav û kal bi hesreta ku welêt bi çavê serê xwe bibînin, koça dawî bar kirin. Gohar dixwaze wê hesretê dawî bike. Ji teyrê xerîb hêvîdar e, bang dike. Teyrê xerîb, îjar tenê neçe, dilê minî kul tev xwe bibe, rê çetîn jî be min qebûl e. Pêşiyên malbatê ne bi tenê şer, tofanên wek îrohîn jî gelek kişan dibine. Galo dema ku nexweşiya arsima İspanyayê sala 1918 da bi nav dike, dibêje rojên bavo bavoyê.
Gohar serpiyatiyên Kalê Baso bi bîr tîne û di derbarê rojên bavo da çendek berî vê helbestekê dinivîse. Ew digotin hene rojên bavo lê me nizanibû ew çi ye, ew kîngê bû. Digotin destên bav ji ewlet dûr bû, dê jî hûrik kûzekûza wê bû. Cinyaz her kolana da belakirî bû, cinyazên mirova, heywana, tevlihev. Kes nedûêrî cinyaz çelke, tirs hebû. Ji birîndara her der hewar bû. Kes jî nedûêrî bû nêzik be, mirin hebû. Nişka vehat, em qe haş bê tune bûn. Îro jî tune ne çareserî ne jî derman. Her der birîndar hene, mirin belav bû. Îro jî cinyaz bêgor agir da winda bûn. Qey ev e rojên bavo me nizanibû. Kalê Baso maşuqê çiyayê masîs e. Kî ku bêje gilîdax an jî ararat li ber radibe. Dibêje me ji kal û bavên xwe wisa bihîstiye. Masîs peyveke bi Kurdî ye. Sîs spî ye û serê çiyê maye. Ji ber wê navê wê Masîs e. Mala wan wek qonaxa mêvana ye. Ji her derê hemû herkes pir rihet tên û dimînin. Ji ber ku kalik dîroksan bav Dengbêjê. Rewşenbîr û nivîskarên navdar Casîmê Celîl, Heciyê Cindî, Eskerê Boyîk, Wezîrê Eşo û yên din tên serdaniya malbatê. Gohar wan neferekî ji malbatê zane. Hemû apê wê ne. Dema hîn dibe nivîskar Wezîrê Eşo di radyoya Rewanê de dixebite jê daxwaz dike ku bila çîroka kumsor heftê çend caran biweşînin. Ji zarokan pir hez dike Gohara Mamo. Gohê wê li çar hêla welêt li ser zarokan e. Dema ku li Qerekhosê lêleya piçûk têve revandin û kuştin, li nava dilê wê da şîn e. Dema ku govdê Mihemedê piçûk li Rojava bi çekên kîmyasal tê şewitandin, dilê wê bi kizîn e. Di helbesta xwe da dibêje: Ah negrî, law negrî qurban, cara ewil nîne bo me Kurdan. Ah çi qas derewîne ev cîhan, ku rehm tune nav dilê mirovan. Milletê me maye nav destê guran. Gohara Mamo endezyarê elektromekânîkî ye. Lêya jiyana wê da dewlemend dike, huner û wêje ye. Bi hunerê dest pê dike. Salên dirêj dersên şêwekariyê hildide û wênan çêdike û diyar dike. Niha di mala wê da bi tenê wêneyên hêvî û riya jiyanê hene. Klasîkên dinyayê taybetî jî helbestan dixwîne. Cudahiyê nake navberê pirtûkên hemû baweriyan dixwîne û ser psîkolojiyê jî xandineke bi rêk û pêk dike. Ev wê dibin qonaxa helbestê û tem, bêh û bedewiya xwe didine helbesta wê. Helbestên wê yên ewilîn çarînin. Lê yên dawî wek azade dinivîsîne. Du sidî zêdetir helbest nivîsîne. Van ji kovar, malperên înternetên wêjeyî û ji ser tewna civakî bi helbest hezan re parî vedike. Şîreta Gohara Mamoye ji bo mirovan jî watedar e. Mirin pêşiya hemiyan e.
لهیشتنا ناوکی زیرین نه کاری حسانی و شیرینه وسا بجین بلا مروواتی قیمت بده ناوه